یک ji projeyên ku dengvedana wê li seranserê bajarên Rojavayê Kurdistanê belav bibû, projeya Rojavasêl yan jî arsêla 4G a înternetê bû ku ev heyama sê heyva ye ketiye jêr xizmeta xelkên Rojavayê Kurdistanê de. Lê di heman demê de jî dengoya vê kampanyê bi nêyînî jî hate belavkirin ku gelek pirsgirêkên wê hene wekî ku welatî didin diyarkirin. Yek ji wan nebûna tora vê hêlê li hintaxên bajarê Qamişlo her wiha birîna bi demjimêrên dirêj û ev jî bû yek ji sedeman ku gelek welatî hêla navbûrî bi kar neînin. Rêveberên Arsêlê jî ji hêla xwe ve soz didin ku dê pirsgirêkên heyî çareser bikin. Bajarê Qamişlo em bêjin taxna hin li taxna tinene ev jî pirsgirêkin niha em hewl didin em wan çareser bikin û em dihawilînin şebeke bige her derê li hemû bajara ji xwe pêlanê me de gundewar jî û pêlanê me de em ser riya çêkin û em hêvînekî millet bi şekî sebrê ser me bike wek me got em hîn dest pêkin em dikarin bêjin em yanî em di qunaxa em dibê testê dene em dî tecrîbî dene yanî hêvîne yanî ev pirsgirêkê derdikevin em hewl didin û em ser kar dikin ki çareser bibe û dawî bibine pirsgirêkana. Li aliyekî din jî welatiyên ku sîma arsêl bikartînin hêvî dikin ku kampanya navbûrî bikaribin asta xizmetê û toreya xwe berfereh û baştir bikin. Her wiha hin kesên din jî pêwîst nabînin ku arsêl bikar bînin wekû dibêjin hêlên peywendiyê yên hikûmeta Sûriyê mîna siryetê li ji wan re baştir û çêtir e. كيماني ناكي جارنا جي فترة شبكة قطبي قطبي بسي 4 ساعات جارنا ولو شي بويا مرا طبعا ام تخازن هيجي اف شبكة ما باشتر بي خطا ارسل نو خطا كرديه وجبورو جافايا ومتوازن خطا كي باش او بخو باشا انترنتاوي قال كي خرطه للتاخن المناطق النينا براستينها مثلا الحاره غربي هي لسوكي نينا القناة سويس هي للمناطق الدينية عم تخوزن اف مسألة شارة سرب به بالنسبة جمرة از فيش شبكان استعملناكم جبرقو بديل الجمة هي كشان دي الجمة المالية هي بس هن كفالي ما هن غازنيك وجد كنت بجن انه اف شبكان قالك جراباش وقالك جراجي قطبي يعني تغطيه وينها مضبوطه اف شركات في نوعا ما منافسه بك بسيريتيل انا كسيريتيل قال لك عروضه وينها قويترن دفي منافسه بير بك دفي تغطيه وينها مضبوط باش كامل منطقه غيره حطاقوا بسركه يعني انا مسيريتيل استعملت كنش برق او تاني متواجده او تاني يعني حاجتها ما بيكتينه هاف مساله tevî ku temenê vê kampanyayê kurt e lê û li gorî rêveberên wê ku dibêjin ew ê hewl bidin ku pirsgirêkan çareser bikin û dibe ku di pêşerojê de jî sîma arsêl ji bo elo jî bên bikar anîn. Ta ku wê demê xelk bikarbin di şûna siryetêl û imtîhanên Sûrî de wan bikarbîne. Candar Şernexî, Kurdistan TV, Qamişlo.